Tu xewe dibînî ku tu nikarî bi min re bijî. Eza ku min qet cihê bîhnên biha nas nekir û rûyê min ber bi xapandina aynan venegeriya û min boyaxên xemlê nas nekir û bindên zêr destên min giran nekirin û pêlavên bi panzêrên bilind gavên min mandî nekirin. Destên min ji tavê rojê û westandina rojan hişk in û ez ditirsim ku em bi hev re bimeşin û penagehekê ku xizaniya me hilde nebînin. Û min bersiva te dida gava min kozê westandî de ji xwe dimalî. Destê min dirêj dikir da ku paqijiya têkoşînê ya di nava te de bigirim. Oh, eger tu ax û xwê bî. Ez ji te hez dikim. Çimkî kulîlkên çolê jî li ser axa te ya baş şîn dibin. Ey evîndara te me, ev hişkahî bendergehên hêviyên min in. Çi xem e ku em her du neviyên kedkarekî ne, li ser erdê bi têra xwe şevan ava dikin. Eşqê em yê bîhna me ya herî bihal e û westandina rojan rewşa herî xweşik e. Çimkî em ê li cem kedkaran baweriyeke ku bê xapandin û bê tirab dijî. Wê demê tu dikenî û dibêjî. Û çi dibe ger sebra min ziwa bibe û pelên min zer bibin? Û ez bi hêsirên di çavên xwe de bersiva te didim. Ez yê ser te digirim heya ku payîza te pel bide. Û temenê min bi te re ji nû ve kesk bibe. Çimkî tu axa min î û jiyanek ji min re dûrî axa te nîne. Di jiyana xwe de herîrek ji sebra te nerbir dest nedayê. Çimkî em zêr nakirin. Lê dilên me hene ku ji nekiya erdê bihuşteke çêdikin. Ey xanima gir û baranî. Em ne hewceyî baniyekî ne da ku em bi hev re bin. Çimkî me ji westandina xwe welatek ava kiriye. Û gava ku cîhan li te teng bibe were da ku. Ez dilovaniya xwe re xak wele xak ij dilovaniya. Tu xewê dibînî ku tu nikarî bi min re bijî. Ez a ku min qet cihê bîhnên biha nas nekir û rûyê min ber bi xapandina aynan venegeriya û min boyaxên xemlê nas nekir û bendên zêr destên min giran nekirin û pêlavên bi panzêrên bilind gavên min mandî nekirin. Destên min ji tavê rojê û westandina rojan hişk in û ez ditirsim ku em bi hev re bimeşîn û penagehekê ku xizaniya me hilde nebînin. Û min bersiva te dida gava min tozê westandîne ji xwedî malî. Destê min dirêj dikir da tu paqijiya têkoşînê ya di nava te de bigirim. Û eger tu ax û xwe bî, ez ji te hez dikim. Çimkî kulîlkên çolê jî li ser axa te ya baş şîn dibin. Ey evîndara te min, ev hişkahî bendergehên hêviyên min in. Çi xem e ku em her du neviyên kedkarekî ne, li ser erdê bi têra xwe şevan ava dikî. Eşqê eniyê bîhna me ya herî biha ye û westandina rojan rewşa herî xweşik e. Çimkî evîn li cem kedkaran baweriyek e ku bê xapandin û bê dirav dijî. Wê demê tu dikenî û dibêjî. Û çi dibe eger sebra min ziwa bibe û pelên min zer bibin. Ez bi hêsirên di çavên xwe de bersiva te digin. Ez li ser te digirim heya ku payîza te pel bide. Û temenê min bi te re ji nû ve kesk bibe. Çimkî tu axa min î û jiyanek ji min re dûrî axa te nîne. Min di jiyana xwe de herîrek ji sebra te nermtir dest nedaye. Çimkî em zêr nakirin lê dilên me hene ku ji nakiya erdê. Bihuşteke çêdikin. Ey xanima dil û baranî. Em ne hewceyî baniyekî ne da ku em bi hev re diçin. Çimkî na jî westandîna xwe welatek ava kiriye û gava ku cîhan li te teng dibe. Were da ku ez jî dilovaniya xwe re xwe bikim. Were da ku ez jî dilovaniya.